Diçim Bruksel, paytexta Belcîka, Abdullah Geddo, endamê desteya siyasî ya Îtîlafa Opozisyona Sûriyê li gel min e. Kak Abdullah bi xêr hatî li Brukselê îro çi hate gotûbêjkirin di konferansa alîkariya xelkê Sûriyê de û hûn beşdar in we daxwaza çi kir? Belê silav. Îro yanî kongrê dewletên ku alîkar in bi Sûriyê re ev pênc şeş sal e yanî salê carekê rûdinê yanî bi Duel Manihe. Me karîbû yanî berî wê jî me têkilî wan re kiribûn wek îtîlafê ana şandek îtîlafê li vê derê yê. Rûniştinin programeke danîne wê rûniştina bike bi avan dewletê beşdar re. Rûniştinek îro bû bi bi Emrîkana re ana ana yanî berî pênc deqa rûniştinek temam bû bi Yekîtiya Ewropa re. Yanî ew şandê dixin sûretê danûstandina evan layanê ku beşdar in ji bo alîkariya miletê Sûrî bi gelemperî û helbet yanî şanda îtîlafê jî gelek tiştan ji wan şîrover dike yanî pirs û ew in yanî ew jî tişna dixwazin hinekî dirêj in. We û Amerîkan we behsa çi kir kak Abdullah? Belê. Bi Amerîkana re jî belkî bi Yekîtiya Ewropî re jî di derbarî yanî ême derbarî mesela Kurdî de Me her yanî şandê eno alîkarî bibe bi ev kesê ku penaber bûne ji Efrînê hetanî serê Kaniyê ku ev xelkê dixwazin vegerin malê xwe yanî hinek alîkarî bi wan bê dan yanî bi erebî dibêjin temkîn yanî ji aliyê madî de ji aliyê ewlekariyê de. Ji ber ku Amerîkan jî û Ewropî jî têkiliyê wan bi hemû aliyan re hene, bi bi îtîlafê re, bi Tirkan re, bi bi rêveberiya xweser re hene û wekî din jî karibin alîkariyê bikin yanî di warê xizmetguzariyê de, di di warê jêrzemînê de, di warê em bêjin telîmê de, di warê Yani sehî de di hemû waran de ji ber ku pêdiviyek gelekî mezin di van vê derbarê de heye. Ez dixwazim xalekê bêjim. Belê. Me got yanî kes û karê herêma yanî tedî Rojhilatî Ferat yê ku derketin Kurdistana Iraqê, Herêma Kurdistanê bi taybetî Nêzîka 30,000 xwendevan yanî şagirt telebe hene li Kurdistan li Herêma Kurdistanê yanî em bêjin prosesa telîmî emeliya telîmî li wê derê yanî gelekî zor e. Herêma Kurdistanê imkanatê wê zeîf in qels in ji ber ku hikûmeta Iraqî alîkariyê li ser wê nadibire. Ji ber wê yekî jî pêwîstiyek mezin heye Neteweyên Yekbûyî û Yekîtiya Ewropî û hemû dewletên xwedîhêz gi karibin destekê bidin evan xwendevana, evan mamosteya yanî 1200 mamoste ne, 75 medrese ne yanî bi rastî pêwîstiyek gelekî mezin heye ku alîkarî bi wan re bibe ji bo ku ev ev emeliya tedrîsî, emeliya telîmî têk neçe û li ser linga bimîne. Bi kêmanî evana berdewam bikin hetanî ku vegerin li ser mal û milkê xwe gava ku proseya siyasî Sûrî bi giştî bi ser keve. Kak Abdullah, we qet daxwaza vekirina tu deriyan kir li gel Sûriyê ji bo ku alîkariyên mirovî derbas bibin? Meselen tenê ew deriya kê deriyê meselen deriyê Tirkoçer jî vê dawiyê hatibû girtin û yanî derî girtîne 20 me niha vîdeol pêşkêş kir 20 derî hene 20 deriyên Sûriyê hene yên sînorî lê tenê deriyek du derî kar dikin. Ev jî daxwaza we di vî warî de hebû yan na? Belê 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 ji xwe tu zanê yanî her salê carekê nû dibe ev biryara 2585 Belê. Biryara navdewletî ku pê meabir vebin yanî ji xwe di hezîranê di meha şeşa de yanî divê nû bibe û îro yanî gelek problem hene di navbera Amerîkana û û Rûsa de piştî şerê Ukraynayê û metirsiyek heye ge ew vîto bi kar bînin û wî derî be yanî wî derî jî bigirin. Ême her û her em dixwazin yanî ku hemû derî li Sûrî vebin. Xelkê Sûrî bi tevayî îro opozisyona Sûrî û di nav wê de Îtîlafa Sûrî xwe dibîne yanî berpirsyar di ber hemû kesê Sûrî de. Bi Kurdê wê be, bi Erebê wê be, bi Suryan û Turkmenê wê be li ku be yanî. Ji ber wê yekê jî ewana tekez kirin gotin em ê her û her alîkar bin yanî heta ke Rûsî wê vîta xwe bi kar bînin jî mê hewl bidin û em derî mîde vekin û ew alîkarî berdewam bin û got ew deriyê ji alî Tirkî de Tirkî yanî tu yanî Tirkî yanî tu mena nake vê meselê alîkar vê meselê de dewletê de bi rastî heta ana em nizanin yani. Baş e. 45 rêkxistinên civaka sivîl name ji Antonio Guterres, Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî û Yekîtiya Ewropa re şandin. Meseleya binpêkirinên ku li roj bakurê rojhilatê Sûriyê çêdibin, meseleya Efrînê, Serêkanê, Girê Spî ji alî çekdaran û Tirkiyê ve xwestin ku rê li ber werin girtin. Hûn li ser vê meselê weke îtîlaf çi dibêjin? Yanî em jî wek wan saziya û hemû welatparêzê Sûrî çi opozîsyon û çi ne opozîsyon mesela alîkariya însanî ez dibêjim xelk tiştê di gerek yek bin çi qîsî nakokiye siyasî hebin ev derî divê vekirî bin divê xwarin û derman û divê xwendin û warê tenduristiyê divê ev her û her berdewam bin yanî. Îtîlaf jî tim hewl dide ku ew derî vekirî bimînin û ew alîkarî berdewam bin. Baş e. Texmîna we çiqas pere di van konferansê ya jî konferansa îro sibê de ji bo Sûriyê were komkirin ya jî were xwestin? Bi rastî cara di cara di gotin nêzîka 8 milyara yê me yanî got ino dewletek zêdî nîvê wê îro ji derve yê dewletek zêdî 1,300,000 zarok xwendina wa di metirsiyê de yê di xeterê de yê yanî bi rastî ev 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 reqem jê re gelekî hindik e alîkariya navdewletî li ser vî miletî bê birîn û di bin siya hişkesaliya ku tê derbas dibe sala didwayî bi kêmanî yanî ev perana gelekî hindik in çi qeysî hûn karibin yanî ihsaîkê çêkin ev ev hejmar gelekî kêm e. Gelekî spas Abdullah Geddo endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafa Opozisyona Sûriyê ji Brukselê.